یەکێتیە شارەداریان یا کانتۆنا ڕەقایژی دەست بە ڕێستۆرەکردنا بەشên hundirînên mizgefta mezin yê li navenda bajêr kiriye. Ev xebat du qonaxan di nava xwe de dihewîne, ya yekemîn sererastkirina hola nimêjê ya duyemîn jî sererastkirina beşên mizgeftê bi xwe ye. Li gorî desteya çavdîriyê ya projeya rêstorekirina mizgefta mezin lêçûna qonaxa yekem bi qasî $200,000 ye û ji bo qonaxa duyem jî bi qasî $183,000 Amerîkî hatiye terxankirin. Desteyê daye zanîn ku biryara proje di nava 6 mehan de were cîbjîkirin. Ewa mizgefta navborî dîroka wê vedgere sala 1897. Ev mizgeft piştî mizgefta Kevin a Reqqayê ku di serdema Abbasiyan de ji hêla Ebu Cafer el-Mensûr ve hatiye avakirin, mizgefta yekemîn e. منها دەست bi serrastkirina mizgefta mezin a mizgefta El Hemîdî ya li bajarê Reqqayê kiriye. Lêçûna qonaxa yekem bi qasî $200,000 û ji bo qonaxa duyem jî bi qasî $180,000 hatiye veqetandin. Em niha bedena mizgeftê serrast û temam dikin. Paşê em ê berê xwe bidin beşên din ên mizgeftê û wan serrast û temam bikin. Xebata me dê di nav 6 mehan de dawî bibe. Mizgefta mezin ji du beşan pêk tê. Beşa yekem hola nimêjê ye, ew jî ji qata zemînê û jêrzemînê ye. Beşa duyem jî ji ofîsên Rêveberiya Awqafê ya bajarê Reqqayê pêk tê.